Belê qutabiyan, berdewamîn gel hewe de. Vê wanê de Xwedê hez ket wana sê ji beşê yekem dê behsî sadekirina birên regdar kin ka çawa birên regdar dihêne sadekirin. Vir de gelê qutabiyan em dê serinca hewe deyne ser çend xaleka pêdiviya hîn van xala bizanin. Xala yekî gelê qutabiyan radê lêkçûyî bo birên regdar ew rade ne jimareyên binregî ve heman jimare bît. Yani çi jimare bît gelê qutabiya, çi gora bît demê jê regêt du birên regdar jê regêt wan heman jimare bin yan heman gora bin wî demî de em dibêjine wan dibeve ev bire birên regdar radêt lêkçûyîne. Xala duê gelê qutabiyan di şiyandanîne radên nelêkçûyî kom bikeyn yan lê derbikeyn. Vî babetî de gelê qutabiyan radê lêkneçûyî behsî ewan birên regdar in ev ê jê regê wan ne wek yek. Heke em sehkê nêz bêrê de ev jê rege sî ne ev jê rege jî sî ne. Ev birê ev birê regdar û ev birê regdar dibine radê lêkçûyî. Bes ema em sehkê ne xala duê Vêrê de gelê qutabiyan ev jê rege sî ne û ev jê rege sat e. Wî demî de ev e nabine radê lêkçûyî. Ew jimarê dikevine pêşiya rega gelê qutabiya çi peywendî pê ve ne yanî bo nimûne ev e ba e ev e mîm e. Bila wekî yek nebin bes mercê serekî çi ye jêreg wekî yek bin. Xala sê gelê qutabiya em şên radê lêkçûyî kom bikeyn yan lê derbikeyn bikarînana sîfetê belavkirinê yan jî em bijinê beşî newê. Yanî demê me radê lêkçûyî hebin em şên van radê lêkçûyî kom bikeyn her wesa em lê der bikeyn. Belê qutabiyan heke em sehkeyne vixişte gelê qutabiyan Eva bi zerê me nivîsî radê lêkçûyî. Radê lêkçûyî wekî çi ne gelê qutabiyan heke em sehkenê ev e birekî regdar e. Du regî pênc. Ev ê dîtir çar regî pênc. Heke em sehkenê gelê qutabiyan me gotê demê jê regê wan wekî yek bin a bere xwedê ev jê rege çend e? Ê ev e regî pênc e ev e jê regî pênc e. Ramana wê çi ye gelê qutabiyan? Yanî ev her du ke dibine radên lêkçûyî. Kem sehkê nêzbêrê ji de gelê qutabiyan şeş regî sîn, du regî sîn. Madem jê regî ton gelê qutabiyan ev e sîn e ev e jî sîn e, ramana wê ew e ku ha ev e şeş sîn, şeş regî sîn û her wasa du regî sîn Dibine radê lêkçûyî. Heke em sehkê nevêj de gelê qutabiya jêrek çar dale ev jêrege çar dale. Heke em sehkê ne gelê qutabiyan jimara li pêşiya evê regî sê ye ya li pêşiya vê çilênin yanî ê êk e. Bila me gotê jimarê wan ciyawaz bin evê li pêşiya regî bes mercê serekî jêregê wan heman bir hebît. Heke em sehkînin gelê qutabiyan me dîv de hê radê nelêkçûyê. Radê lê nelêkçûyê berê xwe bideyînê. Bo nimûne me li vêrê sê ye hey. Hê birekî jimarê ye me li vêrê regî 15 ye hey. Ev e birekî ne regdar e ev ê regdar e. Heke em sehkînê gelê qutabiya Me di vêrê de sehkeynê ev ê jê beyn a. Vêr de gelê qutabiyan me şeş regî sînê hey. Hê berê xwe dê ev jê reg jê rege çend e? Ev e sîne. Bes heke em sehkeyne vêrê ev e şeş sîne jê reg. Ev jê rege ev jê rege wekî înin. Madem wekî îne bin yanî em dibêjin ê radên Ne lêkçûyî ne. Heke em sehkê ne vêrê gelê qutabiyan sê regî du, mervê de regî pêncî hey. Jêrê vê regî çend e? Du e. Jêrê vê regî çend e? Pênc e. Ramana ye ew e jê regî ton wekî yek nin. Yanî ev e nabine radêt lêkçûyî. Belê qutabiyan em dê hên şîkara nimûneyekê. Çêkeyn. Pisyar dibêjît komkirin û lêderkirina regên duca. Yanî em dê çawa regê ducarî kom kein yan jî lê derkin. Heke em seh keynê ev pisyara bo me hatî sê regê heft komkirinê heşt regê heft. Ev e komkirinê yan lêderkirine navbeyna her du birên regê çi heye komkirine yanî em dê kom kein. Gelî qutabiya demê me du birên regê hebin komkirina wan. Em dê sehkeyne jê regê hê. Ev jê rege û ev jê rege her du wekî yek in. Ev e regê hefte ev e jî regê hefte. Madem me du jêrên rega wekî yek hebin ew jimarê dikevine li pêşiya rega dê diyelê de kom kein. Bo çi kom kein? Çunkî komkirin ya hatê. Yanî vêre de em dê çi bêjin gelê qutabiyan? Aha di vêrê de hê ev sê ye ev sê ye me îna a aha me îna dana vêrê. Her wesa ev heşt e jî me îna dana vêrê. Ev komkirine bi sehkeynê aha ev e jî ev komkirine. Di çilê keyn sê û heştê di gelê de kom keyn. Ev regê heft e gelê qutabiyan ev regê heft ev regê heft hema dê êkî bi tenê wergirîn aha ev e me wergirt. Ev her du jimarê dikevine li pêşiya rega ev sê ye û ev heşt e. Em şên kîvaneyekê aha bi şêwe kîvaneyekê vekin komkirina nav kîvanê de çêkin. Tişê jî hema êk ser kom ke çi kîvane jî neçêke. Paşê gelê qutabiya di vêrê de hê sê komkirinî heşt dibîte 11. Ev regê hefte jî dê ênîn vêrê nivîsîn. Em sehkênî gelê qutabiyan nimûna ba. Nimûna ba jî heke em sehkênî qutabiyan. Ev jê rege dal e, ev jê rege jî dal e. Madem jê regên me wekî yek bin, em dê ew jimarê dikevine li pêşiya rega dê diyelê de kom kein yan jî dê lê derkein. Vêrê de me lê derkirin ye hey heke em sehkênî ev lê derkirine. Me got em dê kîvaneyekî vekin gelê qutabiyan a wekî vê me kîvane vekir. Nav kîvanê de dê van her du jimaran nivîsîn. Ev li pêşiya rega ev e neh e, ev e sê ye. Ev e neh, ev e sê. Ev nîşana jêbirinê çi li meşkirê îna ha ev e ewa mehkiriyet bazna sor de me îna dana navbeyna her du jimara de. Paşê me kîvane gir rex kîvanê ve hê jê regên me çi ne ev her du ke regê dal e dê êkê înên vêrê nivîsîn. Paşê în em dê în sehkeynê di vêrê de hê dê neha sêya jê veyn dê bîte şeş. Ev regê dal e jî hema dê înên bi rex ve nivîsîn dê bîte çi? Dê bîte şeş regê dal. Nimûna cîm gelê qutabiya heke em sehkeynê me çi heye me salib heşt regî sê dal komkirinî şeş regê du dal komkirinî deh regê sê dal. Ez ê şîkara vê bo hev qelemî çêkem gelê qutabiyan ka çawa ye. Yekem tişt gelê qutabiyan heke em sehkeynê hê ev e ev jê rege sê dal e û ev jê rege du dal e ev jê rege jî sê dal e. Em sehkeynê gelê qutabiyan hê ha ev ha ev e ev mekî yê şînî de salib heşt regî sê dal û digel vê hê muceb deh regî sê dal du radê lêkçûyîne. Bo çi? Çunkî jê regê tu wan wekê yên hê ev jê rege çend e sê dal e ev jê rege çend e ev e jî sê dal e. Me got em dê çi keyin gelê qutabiyan bo ew radê lêkçûyiya me got em dê kîvaneyekê vekeyin ev ev e me kîvaneyek vekir ev e. Heke em sehkeynê pêşiya vî regî çi ye hê yê sê dalê salib heşt e me li vê de nivîsî salib heşt. Ew radidiyê lêkçûyî kîşke ha ev e komkirinî deh komkirinî deh jî em dê nivîsîn paş em dê kîvaneyê girîn. Ê baş e piştî me kîvaneyê girt qutabiyan me gotî di vêrê de me çi heye hê me regî sê dal heye regî sê dal me gotî em dê êkî ji wan wergirîn. Ev e me çêke regî sê dal. Çima li vêrê de gelê qutabiyan ha ev e ma hê komkirinî şeş. Regî dû da dêînîn bi rex ve nivîsîn komkirinî şeş regî sê regê biborin dû dal regî dû dal. Boçî gelê qutabiyan ha me ev şeşe jî neyîne kirin navbeyna vê kivanê de diyel vane kom keyin û jê beyin. Çunke heke em seh keyinê jêrê vê regî dû dal e. Ev dû dal e hê jêrê vê regî û li gel jêrê va vê regî û jêrê vê regî heman jêre nîne. Ev e sê dal in, ev e sê dal e dê jimar li pêşiya wan gelê de kom keyin bes ev e dû dal e yanî ev e Amakiye nav hêmayê kes da. Ev e nabîte radekê lêkçûyî li gel vane ji ber hindê em gel wan nayêne komkirin û lêder kirin. Paşê qutabiyan em dê yên sehgeynê di bêrê de me çi heye? Heke em sehgeynê hê salib heşta em keyne li gel dehên mûceb da dê çi lên? Dê bine duên Mûceb yanî di vê de heke em bêjînê em salib heşta bibeyn mûceb heşta jî bibeyn dê çendî di mûcemîn dê dû mînin. Dê ev dûe bîte çi? Dê bîte dû regê sê dal. Komkirinî û ev a dîtir gelê qutabiyan ev e. Komkirinî şeş regê dû dal dê bi rex ve nivîsîn. Ev ê jî dê nivîsîn şeş Regî dû dal. Xilas gelê qutabiya berê xwe bidê jêrê vê regî sê dal e, jêrê vê regî dû dal e. Nabît em vê dûyê gel vê şeşê kom bikin. Heke çê ba de hema li serî li vêrê de li gelê de kom bikin. Be ji ber ku hê ev e nabine radê li lêkçûyî. Ev dû regî sê dal e komkirinî û li gel şeş regî dû dal ne li gelê de kom nabin. Boçî? Çunkî radê lêkçûyî nînin. Madem radê lêkçûyî nebin yanî di gelê de nayêne komkirin û lêder kirin. Belê gelê qutabiyan em bêne rahênana nimûnayekê ji rahênana ke em sehkeynê di vê lê de gelê qutabiyan. Nimûnayekê me hey 14 regî sê lêderkirinê şeş regî sê. Heke em sehkenê gelê qutabiyan jêrî vî regî sê ye û jêrî vî regî jî sê ye. Madem jêrî te du rega wekî yek in ev e radê lêkçûyîne dê çi lêkên dê li jêk beyn vê gavê. Heke em jêk beyn yeksane gelê qutabiya di vêrê de qelemê mastir lêkên. Vêrê de me got em dê kîvaneyekê vekin ev e me kîvane vekir. Nav kîvaneyê de em dê çi nivîsîn? Pêşiya vê regî me çend heye? 14 dê di vêrê de nivîsîn 14. Hê lêderkirin dê lêderkirinê nivîsîn. Pêşiya vê regî me çi heye? Me şeş heye dê li vêrê jî nivîsîn şeş. Û dîv de gelê qutabiyan me gotê hê ev e regên me regî sê, regî sê dê înîn vêrê jî nivîsîn regî sê. Ev e me li vêrê jî çêkir regî sê. Paşê gelê qutabiya heke em vê gavê şeşaş çarda beyn encam dibîte çend? Yeksane dibîte heşt. Ev e me dana heşt. Heşt çi tişt? Ev regî sê ye ji bîrî nekên dê dane bi rex. Heştê ve dibîte heşt regî sê. Nimûna duê gelê qutabiyan heman tişt e, yeksan e. Heke em şîkara wê çêkeyn, em sehkenê berê xwe bideynê gelê qutabiyan. Ev e neh regî pênc e, komkirînê regî pênc. Em sehkenê ev rege pênc e, ev e jê regê pênc e. Yanî jê regê ton çawa nêne heman bihane, heman jimare ne. Madem heman jimare bin me got em dê çi lêkên dê vê gavê diyelê de kom keyn. Çi bikin me gotî kîvaneyekê vekin ev e me kîvane vekir. Belê. Pêşiya vê regî me çi heye me neha hey. Em dê rabîn di vêrê de nivîsîn neh. Me çêkir neh. Paşê gelê qutabiya me komkirine hey dê bi rex vê nehê ve nivîsîn çi dê komkirinê çêkin. Em me komkirin jî çêkir. Paşî gelî qutabiya hê pêşiya evî regî çi heye? Çi jimare li wêrê nînin? Heke çi jimare li wêrê nebin, bîra te lê bêt sifirê nedanê yanî pêşiya vî êke dê êkê danê her dema te haw kolkê regê nedît jimara li pêşiya regê nedît dê şîna wê êkê danê dê êkê înin vêrê nivîsîn. Em li vêrê jî nivîsî êk. Paşê me gotê ê bi rex kîvanê ve dê çi nivîsîn? Regî pênce dê regî pêncê înin vêrê nivîsîn. Em li vêrê jî nivîsî regî pênc. Yeksan e. Çima vê gavê em vê nehê komkirinî êkê bikin? Neh komkirinî êk dibîte deh em dê li vêrê nivîsîn 10. Hem gelê qutabiya me li vêrê çê kir 10. 10 çi tişt? 10 regî pênc regî pêncê vê ji bîr nekin dê ênî bi rex vêrê ve nivîsîn regî pênc. Ev e me regî pêncê îna bi rex vêrê ve nivîsî. Nimûna sê şirahênana gelê qutabiya dîsa heke em sehkenê me çi heye di vêrê de qutabiyan me regî duê hey regî du regî du. Ev pisyarê wisa hemat hazir in sanehîna bo şîkarê jî. Madem jêrî hemî rega du ne du ne du ne yanî ev her sê rade radêt lêk çûyî ne. Madem radêt lêk çûyî bin em dê çi lêkên gelê qutabiyan em dê şîkar kin. Me gotî dê çi kirin dê kîvaneyekî vekin ev me kîvane vekin. Paşê gelê qutabiya me gotî dê çi nivîsîn di vê kîvaneyê de pêşiya hê pêşiya regî du li vêrê me çi heye me şeş heye em dê li vêrê de nivîsîn şeş. Ha me çêkir di vêrê de şeş. Paşê dê sehkeyînê hê komkirin me hey di vêrê de dê li vêrê jî nivîsîn komkirin. Me nivîsî komkirin. Dêyînê. Piştî komkirinê hê ev e pêşiya vê regî me çi jimare heye pênc hey dê li vêrê de nivîsîn pênc. Em li vêrê jî nivîsa pênc. Dên sehkeyînê gelê qutabiya dê em hatine radê dîma hêkê me çi li vêrê heye? Me sal be heye yan jî em bêjin jê birin me hey. Dê li vêrê nivîsîn jê birin. Em li vêrê jî çêkir jê birin. Jê birinî çi hê çi jimare pêşiya vê regî dibe? 15 ye dê li vêrê nivîsîn 15. Me li vêrê jî çêkir 15 xilas. Dê kîvane girîn. Piştî me kîvane girt dê evê regî duê jî înîn. Aha li vêrê bi rex kîvanê ve nivîsîn. Me li vêrê jî nivîsî regî du. Paşî gelê qutabiya çima em van her sê jimara gelê de kom keyin û her wasa jêk bibeyn. Heke em sehkenê gelê qutabiya li vêrê de em dêjinê şeş komkirinî pênc dibîte 11. Em vêrê de çêkin gelê qutabiya em e çêkir 11. Piştî hingê hê jê biçin 15. Ev em e çêkir jê biçin 15 regî du. Vêrê çima em berê xwe dê 11 15 jê ben gelê qutabiya. Kes nebêjite me çê navît belê çê dibît gelê qutabiya. Vêrê de heke em gelê qutabiya em 11 mûceb bibeyn û em 11 salib jî bibeyn dê bû me mawê kîşkî mînin mawe dêş 15 mînît aha ji vê dê mînît. Çend dêş 15 mînin gelê qutabiyan dê 4 mînin. Em dê li vêrê nivîsîn 4. Ev çarêş 15 mînin gelê qutabiya aha ji vê mînin. Ev çaren mûcebin an salibin jê mînin salibin dê nîşana salibê dane bi rex çarê ve û çima gelê qutabiya ev regê duwe jî bînin bi rex salib çarê ve binivîsîn vêrê dê bîte regî du encamê dîmayekê bî çi bî salib çar regê du. Mel gelê qutabiyan nimûna çarê şirahênan heke em sehkenê gelê qutabiya me sê regê mîm ye hey komkirinî pênc regê mîm. Madem jêrî her du rega heman radeye hê heman jê rege. Ev e mîm e, ev e jî mîm e. Em dê vê gavê rabîn vane diyaleyê de kom keyin. Dê çi diyaleyê de kom keyin gelek tabiya li bîra te neçît. Dê kivaneyekî vekin me kivane veke. Bi rex kivanê ve dê regê mîm nivîsîn. Kî jimara diyaleyê de kom keyin gelek tabiya heye. Ev e sê ye. Dê sê li vêrê nivîsîn kom kirin. Me kom kirinê dana. Çi jimara li pêşiya vî regê mîm e? Pênc e me dana vêrê. Pênc. Dîv dahê sê kom kirinî pênc dîvîte heşt. Heşt çi tişt? Heşt regê mîm. Ev e me çi lê kir? Me kom kir. Wextê em kom kirin yanî me kurt kir me sade kir. Nimûna pêncê gelê qutabiya. Dîsa ekem sehkeyinê pênc regê du nûn jê bi çend du nûn. Kem sehkeyinê jêrê vê regê çend e? Du nûn e. Jêrê vê regê çend e? Du nûn e. Madem jê regê wan wekî bin yanî ev her du rade radê lêk çûyî ne. Madem radê lêk çûyî bin em dê rabîn çi lêkeyin? Em dê jêk bin. Çawa jêk bin gelê qutabiya? Gel me da. Me got dê kivaneyekî vekin, ev e me kivane vekir. Rex kivanê ve ku me regê çi heye dê wê nivîsîn regê du nûn. Me nivîsî. Regê du nûn. Paşî gelê qutabiya me sehkeyinê jimara pêşiya vê regê me çi heye? Pênc me heye me li vêrê nivîsî pênc. Paşê di vêrê de heye berê xwe dênê me nîşana lêderkirinê heye dê li vêrê jî de lêderkirinê danîn. Dîv de gelê qutabiyan hêl pêşiya vê regê me çi heye gelê qutabiya çi jimara li wêrê nin. Me gotiye ku çi jimara li wêrê nebin qutabiyan em dê cihê wê êkê danîn ji bîra te neçît. Em dê li vêrê jî nivîsîn êk. Qaçî qutabiyan hê pênca êk jê bi çend dibîte çend dibîte şeş. Em dê li vêrê nivîsîn şeş. Şeş çi tişt? Hê şeş regê du nûn ev regê du nûne dê bi rex şeşê ve nivîsîn. Dibîte şeş regê du nûn. Belê nimûna şeşê ji gelê qutabiyan heke em sehkeyinê neh regê şeş sîn komkirinî pênc regê şeş sîn jê bi çend çar regê şeş sîn. Heke em sehkeyinê qutabiyan di vêrê de hêber xwe ev jê rege şeş sîn e, ev jî şeş sîn e, ev jî şeş sîn e. Jêrî her sê rada çawanê ne heman rege yanî ev e hemî radêt lêk çûyî ne. Tê demê me radê lêk çûyî hebin em dê çi lêkin? Em dê ev jimarê dikevine pêşiya rega di diyaleyê de kom keyin wekî veke kom kirin bît û dê lê derkin jê bên heke jê birin bît. Me got em dê çi kin gelê qutabiyan pêngava ewlê em dê kivaneyekê veke me kivane vekir. Pêşiya vê regê şeş sîn me çi heye nehe dê li vêrê de nivîsîn ne. Ev e me li vêrê çêkir ne. Paşê gelê qutabiyan dê çi ne hê komkirinî pênc dê li vêrê nivîsîn komkirinî pênc. Ev me li vêrê çêkir komkirinî pênc. Çima dê çi ne regê dîtir? Hê regê dîtir me çi heye jê biçin çar dê li vêrê nivîsîn jê biçin çar. Vêrê jî çêkeyin jê birinî çar. Çima ve dê kivanê girîn? Neyê me kivane girt hê jêrê van rega her sêya çi ye? Şeş sîn e dê li vêrê çêkeyin regê şeş sîn. Ev me li vêrê çêkir regê şeş sîn. Paşê gelê qutabiyan dê ênîn hê ev her sê jimarê me kiye nav kivanê de dê kom keyin û jê yîweyn gelê qutabiyan. Çawa kom keyin û jê yîweyn? Kem sehkeyinê gelê qutabiyan. Me li vêrê çarê sihê çaraş pênca beyn dimîn te ve êk. Piştî hingî em neha hê kom keyin gel êkê dibîte deh. Dê li vêrê çêkeyin ev e deh. Deh çi tişt? Ev regê şeş sîne ji dêyînin bi rex ve nivîsîn dibîte deh regê şeş. Sîn ev e encamê dîmahîkê. Belê qutabiyan vêrê de me têbîniyek ku hey. Têbînî dibêjît hindek caran lêkçûn li navbera radên regdar diyar nabît heta sade nekeyn. Divêt hemî radên birî bihêne sadekirin berî hewl bidey radên regdar cuda bike gelê qutabiyan. Merem ji çi gelê qutabiyan? Bo nimûne nimûneyek dê dibêjîte me 5 regî 8 komkirinî 2 vêrê de jî bin gelê qutabiyan 2 regî bo nimûne 18. Kem sakin gelê qutabiyan jêrî vî regî çend e? 8 e. Jêrî vî regî çend e? 18 e. Hê ev em bêjine vê ev e lêkçûn nînin, radê lêkçûyî nînin. Vê gavê em neşên hema êkser evê 5ê komkên gel vê duê bû çi? Çunkî jê regî wan wekî yek nînin. Em dên sehkeynê ka em şên jê regî wan piçekê sade bikin, piçekê şîtel bikin, hê sade bikin. Eger çiyan dabît em 8ê û 18ê şîtel bikin, sade bikin, em dê pêngaveka dîtir jî havêjin. Yani dê psiyara me piçekê kurtê lê sadetir lê. Çawa gelê qutabiya? Em şên şîna vê 8ê çi çêkin bêjinê 4 lêdanî 2. Bû çi 4 lêdanî 2? Çunkî 4 jimara ku du car tewaw e dê regî xwe wergirît. Bike em binivîsîn hê 5 regî şîna 8ê em dê nivîsîn 4 lêdanî 2. Komkirinî li vêrê jî da 2 lêdanî. Şîna 8ê em dê çêkin 9 lêdanî 2. Paşê vê de gelê qutabiya em dê regê evê 4ê wergirîn. Ev 5 dê te xwe qutabiyan ev e 5 lêdanî Eke vê gavê regê 4ê wergirîn dî bite çend dî bite 2 dê ji bin regê te derê dil vêrê nivîsîn 2. Em el vêrê nivîsî 2. Çi mat bin regî ve? Bes 2 bi tenê mat bin regî ve. Çunkî 2 regî xwe nîne dê hema mîn te ve jêr regî. Me li vêrê jî çêkir ev e jêr reg. Paşê gelê qutabiya komkirine dê li vêrê nivîsîn komkirin. Ev e me li vêrê çêkir komkirinî. Dîv da me dua hey lêkdanî. Paşê gelê qutabiyan manê me ev 18 guhorî kire 9 lêkdanî 2 bû da em şên regê nehê wergin. Regê nehê çend e? 3 dê li vêrê nivîsîn 3 yani ji bin regê te derê dê li vêrê nivîsîn 3. Çi mat bin regî ve? Hê ev dua mat bin regî ve dê li vêrê çêkin regî 2. Em li vêrê çêke regî 2 gelê qutabiyan. Em dê timamûya wê li vêrê çêkin yeksan e. Paşê gelê qutabiya hê 5 lêdanî 2 dî bite 10. 10 çi tişt? 10 regî 2. Em dê li vêrê çêkin 10 regî 2. Komkirin me dana. Em dê nevêje ve komkirin me dana vêrê. 2 lêdanî 3 dî bite 6. 6 çi tişt? 6 regî 2 dê li vêrê nivîsîn 6 regî 2. Heke em sehkênê gelê qutabiyan em sehkênê jêrê vê regî bî çend? Bî 2. Jêrê vê regî bî çend? Bî 2. Madem jêrê te her du rega hindî lê hatin wekê lê hatin yani ev me îna li ser şêwê lêkçûnê. Ev vê gavê her du bîne radê lêkçûyî. Madem jêrê te her du rega wekê bin me çi dikir? Me gotê ev jimara li vêrê da komkên gel vê jimarê yani dibîte 10 komkirinî 6 dibîte 16 dê li vêrê nivîsîn 16. 16 çi tişt? Me regî çi heye? Regî 2 hey dê nivîsîn 16 regî 2 gelê qutabiya. Nimûnê pêşî me çawa çêkir? Me gotê dî kîvaneyekê vekey. Ev jimara li pêşiya vêrê çend e? 10 e. Dê li vêrê nivîsîn 10. Ev e 10. Komkirine dê komkirinê li vêrê nivîsîn. Ev e me komkirin jî çêkir. Çima li vêrê de 6 ma? Dê 6ê li vêrê nivîsîn. Ev e me 6 jî nivîsîn. Paşê me gotî dê kîvanê girîn bi rex kîvanê ve me regê çi heye? Me regê 2ê heye. Paşê gelê qutabiyan 10 komkirinî 6 dibîte 16 regî 2. Tişê bi xwe kîvana vekey û çêkey tişê jî hema wextê tu fêl bî. Hewce nake tu kîvana vekey jî hema dê êkser gelê de komkey ev hakoltiyê rega yan ew jimarê dikevine pêşiya rega. Belê heke em nimûneyekê li ser têbîniya berên ke me gotî nimûne elîf ji kitêbê gelê qutabiya me çi heye? Sê regê 8 jê çend regê 45ê. Gelê qutabiyan sehkeynê ev e regê 8 ev e regê 45ê. Ev jê rege wekî êk ne. Madem wekî êk nebin em dê şên em dê yên sehkeynê ka em dê şên evan jê rega piçekê kurtkeyn û sadekeyn. Belê heke em sehkeyn gelê qutabî ev sê me yîne xwe wekî wê ev 8 me şîna 8ê nivîsî me çêkir çar lêdanî 2 jêbirin ev e jêbirinî şîna 45ê gelê qutabiyan me çi nivîsî? Me nivîsî 9 lêdanî 5. Paşê dibin de gelê qutabiyan ev sê me çêkir lêdanî heye sê navbeyna sê û regî de çi ye? Lêdanî heye em çi cara nanivîsîn bez vê tu bizanî sê lêdanî. Paşê regê çarê çend e? 2 e hêj bin regê hate darê. Çima di bin regî ve? Du ma di bin regî ve. Jê biçin ev e jêbirinî. Sehkênê gelê qutabiya me neha hey regê nehê çend e? Sê ye hê hate ji dervey regî sê. Çima di bin regî ve? 5 ma di bin regî ve. Paşê li vêrê gelê qutabiyan sê lêdanî 2 6 me li vêrê dana 6 çi tişt? 6 regî 2. Nîşana jêbirinê me dana vêrê sê regî 5 me îna xwarê wekî wê. Em dê sehkênê gelê qutabiya ev e hêşta kurtkirin navbeyna van her du birin rega çêdibît yan ne nexêr. Bo çi çênebû gelê qutabiyan? Çunkî jêrê vî regî 2 e, jêrê vî regî çend e? 5 e. Hê zêdetir ev jê rege nayêne kurtkirin û sadekirin. Ji ber hindê çênabî di vê gavê em vê 6ê gel vê sê jê bibin bo çunkî jê regêt wan wekî êk nînin. Bes haliyan me çilekî gelê qutabiya hê me ji vê sê regî 8 jê biçin regî 45ê me sadekê kurt kir me yê xiste ser çi şêwe? Me yê xiste a ser vî şêwey. Şînayê bî çi? Bî 6 regî 2 jê biçin sê regî 5 eva me kurt kir me sade kir. Belê nimûne 7ê gelê qutabiya ji rahênana em sehkeyênê qutabiyan me çi heye me lêdekirina du regayê tey. Û ev jê rege jî wekî êk nin. Jêrê vê regî çend e? 32 e. Jêrê vê regî 8 e. Em ên sehîn gelê qutabiyan du jimara lê dem derkevî 32 bes êk ji wan şiyan hebî ji bin regê de derkevî. Çend lêdanî çend? Hê 16 lêdanî 2. Her wisa ev 8 e jî nimûne berê vê jî me çêkê gelê qutabiyan. Ev 8 e bîte çi gelê qutabiyan bîte 4 lêdanî 2 li vêrê diyar naket. Em vêrê binivîsîn a ahê. Regî 4 ev e lêkdanî 2. Baş e gelê qutabiyan di vêrê de. Em regî 16 vegirin çend e? 4 e. Çi ma di bin regî ve? 2 ma di bin regî ve. Lê derkirinî. Hê em regê 4ê wergirin. Regî 4ê çend e? 2 e. Çi di bin regî ve ma? Ma ve 2. Heke em sehkeyênê gelê qutabiyan vê gavê jêrê di her du rega çawanê ne heman hê bihane. Ev jê ev regî 2 e ve jî regî 2 e. Madem her du regî 2 bin ev jimarê dikevine pêşiya rega heve û ev e di diyeleyê de çi lên? Di diyeleyê de jê çin. Me gotê dê kîvaneyekê vekeyn. Em li vêrê kivane vekir nav kivanê de heye ev çara me îna li vêrê nivîsî jê biçin ev duwe jî me li vêrê nivîsî ev regî duwe jî me îna bi rex kivanê ve nivîsî. Piştî gelê qutabiyan çara du jê biçin dê bîte du du çi tişt du regî du. Nimûne heştê ji rahênana qutabiyan. Vêrê de sehkên gelê qutabiyan me çar regî 12 heye regî 75 ev jê rege wekî êk nin. Em dê ên hewl deyn ku evan rega kurd bikin. Her êk ji van biran sade bike yani em dê sadekirinê bû çêke. Belê qutabiyan. Vêr de ev çar me îna xwarê. Ma ve 12 du jimara lê de derkevî 12 çar lêdanî sê. Bo çunke ev çare de regê wê wergirîn da derkevîtin çend derkevîtin du. Çi mat bin regî ve sê mat bin regî ve. Ev 75 ji gelê qutabiyaneke em dênê. Du jimara lê de derkevît 75 25 lêdanî sê. Bo çi 25? Çünkü 25 jimara xwe du caya temam e. Regî 25 çend e? 5 me regê wergê. Çi mat bin regî ve? Sê mat bin regî ve. Paş qutabiyan çar lêdanî du heşt. Heşt regî sê komkirinî pênc regî sê me wekî wê îna xwarê. Vêr de gelê qutabiyan madem hêverê xwe bidê li vêrê de regî sê bû me peyda bî û di vê jî de regî sê peyda bî. Em dê kivaneyekê vekin wekî vê me kivane vekir. Pêşiya vê regî me çend heye? Me heşt heye. Me li vêrê nivîsî komkirinî çend? Pêşiya vê regî jî pênc e komkirinî pênc û regî sê dê bi rex ve nivîsîn. Heşt komkirinî pênc dê bîte çend? Dê bîte 13. 13 çi tişt? 13 regî sê. Yani em şên vêrê de encamê dîmayekê binivîsîn. Yeksan e bi 13 regî sê ev encamê dîmayekê me îna der. Me li qutabiyan nimûna nehê li qutabiyan ji rahênana me hey du regî sê komkirinî pênc regî 12 jê biçin regî 27 gelê qutabiyan. Kem sehkeyînê ev jê rege çi her sê jêrê rega wekî yek nînin. Belê qutabiyan ev du regî sê ye heye ev regî sê ye ev jimara bin regî ve jimareka xwebeş e yani zêdetir kurt nav dê wekî wê în nexwarê. Komkirinî pênc me îna xwarê ma ve 12 12 dibêjinê çar lêdanî sê jê biçin 27 gelê qutabiyan du jimara lêdanî derkevît 27 ê neh lêdanî sê em dê faydeyê ji vê nehê bînin. Fayde gelê qutabiyan du regî sê dê te xwarê heta dîmayekê ev e. Ve du regî sê. Ev pênce jî me îna li vêrê nivîsî gelê qutabiyan. Me regî çarê wergirt bî çend? Bî du. Çi mat bin regî ve? Sê. Jê biçin ev e jê birin me dana. Regî sê wergire yê nehê wergire derkev sê. Çi mat bin regî ve? Sê me bi rex sê ve regî sê ma me bi rex vê sê ve nivîsî. Paş gelê qutabiyan me vêrê de du regî sê ve me nivîsî komkirinî. Pênc lêdanî du derkev deh me li vê şêkir deh deh çi deh regî sê. Jê biçin me jê birin nivîsî ev sê regî sê ye jî wekî wê hate xwarê. Heke vê gavê em sehkenê gelê qutabiyan. Vê gavê jê regên me çi lê hatin hemî wekî lê hatin. Heke em sehkenê hêverê Xwedê ev e regî sê bû me derket ev e jê regî sê ev e jê regî sê. Madem jêrê her sê regên me sê ne yani ev her sê rade radê lêk çûyîne paşî me çi gotê me gotê dê kivanê vekin ev kivana me vekir. Jimara li pêşiya vê regî du e me nivîsî komkirinî jimara li pêşiya vê regî sê çend e deh e komkirinî deh me nivîsî. Lêderkirin em me lêderkirin jî çêkeyin sê li pêşiya vê regî sê me ev sê jî nivîsî gelê qutabiyan. Paşê em sehiyên gelê qutabiyan du komkirinî deh dê bîte 12 12 sê jê biçin dê bîte neh neh çi tişt neh regî sê. Nimûna dehê gelê qutabiyan çi rahênana? Me li vêrê de regê 20 sîne hey komkirinî 45 sîn. Qutabiyan di vêrê de ev jê regê ev jê regê me gotî wekî yek nin em dêyîn sade kin ka dê çawa sade bin. Belê qutabiyan di vêrê de şîna bîstê me çi nivîsî me çê kir çar lêdanî pênc çar lêdanî pênc hê çar lêdanî pênc dê di her derkevî çend her derkevî 20. Komkirinî 45î me çêkir neh lêdanî pênc ew jimara çiyan hey gelê qutabiyan ji bin regê bi derkevît ew ê ewlîl li destpêkê binvîse da bo te bi sonahîtir kevît wextê tu regê wê werdigirî. Em dêyîne bin da gelê qutabiyan regê çarê çend e du em me nivîsî çima di bin regê ve pênc sîn. Komkirin me komkirin nivîsî regê nehê çend e sê ye çima di bin regê ve pênc sîn. Paşê gelê qutabiyan jêrê vê regê pênc sîn e jêrê vê regê jî pênc sîn e. Her du jêrê rega heman bihane. Me gotî demê jêrê rega wekî yek bin dê ew jimarê dikevine pêşiya rega heke komkirin bin dê kom bin. Me kivane vekir pêşiya vê regê me çi heye me du hey me nivîsî pêşiya vê regê jî me çi heye me sê ya nivîsî. Navbeyna her du da çi heye komkirin me komkirin nivîsî. Du komkirinî sê bî pênc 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 çi tişt pênc regî pênc sîn. Nimûna 11 qutabiyan me heye regê 28 sat komkirinî neh regê 63 sat. Jê regê tu nekeynin em dên hewl deyn piçekê sadekirinê bo evan jêrê rega çêgeyn. Sehkenê gelê qutabiyan 28 me du jimare lêydayîm derkevît 28 baştirîn du jimare tu lêydayî çar lêdanî heft e da regê vê çarê wergirîn. Paşê gelê qutabiyan neh me wekî wê yêna xwarê 63 du jimare lêyda derkevî 63 ên hemî dizanin neh lêdanî heft 63 derdikevît. Paşê qutabiyan regê çarê wergir derkev du çima di bin regê ve heft sat e ve heft sat me nivîsî. Ev nehem me wekî wê yêna xwarê regê nehê wergire derkev sê çima di bin regê ve heft sat. Belê qutabiyan piştî yekem sehkeyînê hê berxwedê jêrê vî regî çend e heft sat e jêrê vî regî çend e her heft sat e. Ê ev jimarê li pêşiya van rega dê çi lêkeyn dê komkeyn çunkî komkirin niya hatê. Çi jimarê li pêşiya vî regî ye du em me li vêrê nivîsî komkirinî. Li vêrê hê jimarê li pêşiya vî regî çi ye? Neh lêdanî sê ye. Neh lêdanî sê çend ket? 27 ket. 27 komkirinî du dibîte 29 29 çi tişt? 29 regê heft sat. Nimûna 12 gelê qutabiya şirahênana me çi heye? Me regê pêncî nûn ye hey jê biçin du regê hejde nûn komkirinî sê regê du nûn. Vêr de gelê qutabiya jêrê vê regê du nûn e yê vê hejde nûn e û ev e jî pêncî nûn e. Jêrê çiş her sê rega wekî yek em dêyên sadekirinê bo çêgeyn ka dê heta kirê sade bit yan dê çend sade bit gelê qutabiyan. Belê heke em sadekirina pêncî jêke em pêncî çi hatiye? Em dibêjinê 25 lêdanî du. 25 lêdanî du dibîte çend? Dibîte pêncî. Lê derkirin ev e lê derkirin gelê qutabiyan. Du me îna li vêrê nivîsî. Hejde çi hatiye? Hejde neh lêdanî du ev e me li vêrê nivîsî. Komkirinî sê regî du nûn gelê qutabiya ev du nûn e. Em zêdetir neşên sade bikin hema dê wekî wê îne xwarê li vêrê. Paşê gelê qutabiyan regê 25 e ma girîn çend e? Pênc e me li vêrê nivîsî. Çima di bin regê ve? Du nûn me li vêrê nivîsî du nûn jêbirinê me li vêrê çêkir. Ev du e jî me îna xwarê. Regê nehê çend e? Sê e me li vêrê nivîsî. Sê çima di bin regê ve? Du nûn. Komkirin me komkirin îna xwarê. Sê regî du nûn me îna xwarê çunkî me gotê zêdetir kurd nabîte ve. Malpêrê gelê qutabiyan heke em sehkeynê. Jêrê vê rengî bî du nûn, eve jî du nûn, eve jî du nûn gelê qutabiyan. Me gotê madem jêrê her sê rega heman bihane em dê kîvaneyekê vekin û ew jimarê dikevine pêşiya wan rega dê gelê de kom keyn û jêk beyn. Me kîvane vekir. Ev pênce gelê qutabiyayê, pênc meyîna li vê nivîsî pênc jê biçin ev ev jê birine. Ev şeşe çi hatiye me pêngaveka kurt kiriye mayê. Du leydanî sê dê derkevî çend derkevîtin? Şeş. Komkirinî pêşiya vê regî me çi heye me sê heye di vêrê de gelê qutabiya. Eger em sehkerên gelê qutabiyan di vêrê de jêbirin me heye û herwesa me komkirin heye. Tu çi bêjî gelê qutabiyan ev heşt e ev pênc e komkirinî sê dê bîte heşt. Heşta hê heşta tu li gel salib şeşî kom key dê encam bîte du du çi tişt? Du regî du nûn. Gelê qutabiyên xweştivî li vêre em hatine dîmahîka vê wanê heta em û hîn û waneyeka dîtir mînin jêr çavdêriya Xwedayê mezin de.